Ser navê jinê Êzidî hima, ser navê Êzîdxanê himî em vê daxuyaniyê din ser her çar xortê me yê Êzidî ev biryara ser dayîn, ev mehkema li ser deranîn, hukmê edamê li ser deranîn em red dikin. Ev jî siyaseteke ser me, dijmin bi her awayî tê me îbada Êzidiyan ne bes bû, bi hezara qîç û jinê Êzidiya çûn, bi hezara zarok êxtîman, bi hezara kalemêrê me hatin şewitandin, 50 jinî me li Mûsil li qefesa de hate şewitandin. Me nedî DAIŞek rojekê hate mehkemekirin û me nedî biryara edamê ser yekî deranîn. Ser van Facebooka ji me re neşirî dikin. DAIŞ xwe dide naskirin. Me hevçe tehde li qîç û jinê Êzidiya kir û xwe din naskirin. Bav û bapîrê xwe, menteqê xwe hemî ji me re li din diyar kirin û mehkemeke ser wan derneket û yek jê nehate edamkirin. Rojekê em her çar zarokê xwe Em bi destê wan ve naspêrin û em qebûl nakin edam bikin û em piştgirîtiya wan dikin û ev zarok hatin edamkirin bi hezaran mişkilê Şingal de derkevin ji hikûmeta Iraqê re berebaş zanibê em zarokê xwe nadin edamkirin û em hebekî dê kezeba dayîka naşewitînin û em piştgirîtiya van dayîka dikin û em piştgirîtiya xortê xwe Êzidî dikin. Em careka dê xortê xwe bi destê wan ve naspêrin Ka berevan DAIŞ'a hemî edam bikin, îbada bi serê qîç û jinê Êzidiya de hatî û bi serê Şingalê de hatî, em zarokê xwe jî dûr re em jê re nahêlin. Em qebûl nakin. Îbada bi serê me de hatî, heta niha milxê me de ne. Malê me dişewitandîne. Jinê me niha nekê qîç û jinê me Êzidiya. Dayikê me niha li bî û bazara tên firotin. Ê ji destê DAIŞ xelas bûyîn. Me bi zehmetê xwe anîn. Me bi xwîna şehîdê xwe anîn. Niha dîsa bi rêya wan minezema û vî dişminî dîsa dibin digihînin DAIŞ. Çima rojeke yek nehate mehkemekirin? Çima rojeke yek nehate daleqandin? Em qebûl nakin û em bi xwîna xwe, em Êzidiyê Şingalê hime, em li pê van zarokan e û çi dibe bere bibe. Em zarokê xwe nadin edamkirin. Çi dibe bere bibe û bere dişmin zanibe heka her çar zarok hatin edamkirin bi hezara em ê tola wan hilînin û em ê mişkilat Şingal de derînin. Û bijî Êzîdxan, bijî Êzîdxan, bimire xiyanet, bimire xiyanet. Bijî xiyanet, bimire xiyanet, bimire xiyanet.